Pêşî çend fotoğrafê me hene em li wan mêze dikin paşî em li birin. Her tiştê ku li ser dîrokê hatibe nivîsandin û her tiştê ku li ser dîrokê hatibe kişandin gelek biqîmet e. Bi ser re çend sal derbas dibe bila bibe ew qîmeta hûn da nakin. Ev fotoğraf jî fotoğrafên wisa ne. Kî kişandine? Joseph Dubayê arkeologekî Fransîz. Ew kengê jiyaye di navbera salên 1853 1931 de. Ê başa kengê kişandine? Di navbera 1878 û 1918 de ew çûye herêma Rûsyayê Kafkasyayê û xwe berdaye nav herêma Kurdan li Agiriyê, li Qersê û Dawîdê jî li Qaxizmanê. Wan deran ew geriyaye. Dema li wan deran geriyaye gelekî fotoğraf kişandine. Bi taybetî meseleya Qaxizmanê gelekî bala wî kişandiye. Çima? Ji ber ku Qaxizman ciyekî pirçandî bû û gelekî gel têde dijiyan. Li gorî notên ku wî li ber fotoğrafan nivîsandine, wê demê Kurd, Tirkmen, Yewnan li Qaxizmanê jiyane. Ev pirçandiya Qaxizmanê gelekî bala wî kişandine. û ev fotoğraf anha gelekî biqîmetin. Li vê fotoğrafê binêrin fotoğrafek şivanekî Kurd û li ber jî jina wî. Ev fotoğraf ji qîmetê nakevin û wê her qîmeta wan hebe. Bi ser re çi qas derbas be bila bibe. Dema wî fotoğraf kişandine birine Fransayê û teslîmê müzdeyê kirine. Ev jî çend ji wan in. Meşku girtin, me ji kovara nûbiharê girtin, ev hejmara di destê me de ye. Rohat Alakom li ser van fotoğrafan di hejmara dawiya nûbiharê hejmara 171 de nivîsek nivîsandiye û ev fotoğraf belav kirine. Helbet di vê hejmara nûbiharê de gelek fotoğraf û gelek nivîsên din jî hene, lê bi taybetî ev nivîs û ev fotoğrafên Rohat Alakom gelekî bala me kişandin. Loma îro 3 deqeyên me ji bo van fotoğrafan.